هێویدکم باش بن ئیرۆ مەخواستم مژارێکی چێکێ ئەز و کەکێ زەرەمە باکوور چێکن سلااو و ڕێزم تەدە بخێراتە نها ئەمێ وێشانەکە زندی گەنج خۆن نهام دۆشانی دنە بە کەکێ زەرەمە باکوورە پرتوک حەزرە ناوی دل ji بۆی پرتوکên Kurdî em dikarin ku de peyda bikin li ser van mijara me biaxivin. Ez qebûl dikim lê bersiv nayê bawer dikim. Merhaba. Merhaba. Çay başî. Denge mi tê ne wisa? Dengê de qut tê. Cana bawerî Niha çawa na baş. baş e ne wisa? Ber internetê dikî. Çay başî. Hêvî dikim başî. Baş zor spas çawa içertkî. Rewşa te. La Avrupa. Te por hemû qisandiye. Erê camerekî gozane me fikire nav destî de mezîd goçê navê ku bide sıfrê jî qera. Baş e li Avrupayê rewşa te çawa ye êdî baş ê vîdarim. Şikir pir baş e. Memnûn. Qet nebêhim çi dixwazin dikar wê bikin. Li bakur reş çawa ye. Wellehî li vir jî rewş wek xwe ye lê ber bi xirabiyê jî diçe bawekî vê sibê dîsan gelek navendên Kurdî em bêjin cihên ziman dîsa operasyon çêbû mixabin gelek mamoste kes hatûn dîsan binçavkirin. Bi vî hawî her roj dema em hişyar dibin û çeyekê wisa teqez heye yanî belav dibe mixabin. Wala ez nû pê hesyam ji ber ku beriya hefteyekî dûa erê êrîşî ser wa kirbûn gelek ji wa binçav kirbûn lê niha dizanim derbasî wê hêvî dikim biselam. İnşallah. Nihat amadî? Ben ez amade me. O hevacî hatine em xêratine wan jî bikin. Belkî em nikarin bi yek xêratina wan bikin ji ber ku pirs û bersiv em bikin mijarê bêtir bikarbin bi zelalî ji bo hevalan jî bibêjin no. Belê belê rast e. Niha xwedê em werin ser mijara xwe yekemîn de ez xêrxwestinê dixwazim û tev de bixêratin. Niha ser pirtûkên Kurdî ye û em dikarin li ku peyda bikin ew behsa we bikin û pêşê rojê de yan ji li bakur li başûr em bêjin li Ewropayê li Kafkasyayê li aliyê Rûsyayê wa de re em dikarin çawa pirtûkan bikarbînin bistînin yan jî derfetine vê mirov dikare çi bike em li ser wê biaxivin. Niha pirsa me yekemîn peydakirina pirtûkên Kurdî niha hêsan e yan nehêsan e? Belê. Spas ez jî destpêkê de xêrhatina hemî hevalan mêvanan bikim û em bi pirsa ewil dest pê bikin. Wekî te got ya rastî peydakirina pirtûkên Kurdî îro ez dikarim bêjim ku gelek hêsan in. Yani helbet ev ji bo kesên ku pişekî bi xwendinê re jî hewce eleqedar be hay jê hebe hinekî ez barim ji bo wan kesan êdî gelek hêsan e. Ya rast hiç hay jê tu nebe jî di roja îroyîn de hema mirov tenê di Googleê da jî binivîsine yani bi Tirkî ne bi Kurdî jî bi Kurdî jî binivîsine derdikeve lê bes em bêjin bi Kurdî dibe belkî cara ewil camêrekan jî canekek radibe dinivîsine. Di Googleê de dema hûn binivîsînin yani ez ji xwe jî dikarim ji xwe jî bêjim mînak bidim wek tecrübeyên xwe bi were par bikim belkî baştir bibe. Dema ku li Googleê min nivîsand min hew dît yani hin tişter ketin hember me. Pirtûka Kurdî ji xwe yekem yekser derdikeve hember ku hûn dikarin ji wir em bêjin baweyekî pirtûkan peyda bikin. Yani bi Kurdî ez vêya bêjim roja îroyîn da
çi pirtûkên wek fîzîkî em bêjin bi dest yan bi kaxiz çi jî ên online an jî PDF bi deng e-pirtûk îro yên bi Kurdî gelekî hêsan mirov dikare bi dest bixe. Li ku dere dunyayê dibe bila bibe. Niha ez barî me pirsan re van mijaran ve jî bikin ez di serî de bibêjim êdî peydakirina pirtûkên Kurdî gelekî hêsan e. بله پرسێکە مەدی هەبوو تە بەرسایژی داڕاستی لە باکوورێ کوردستانê em dikarin pirtûkan ji ku peyda bikin em bêjin pêşî ser medyayê em dikarin bipirsin çend deran tu dizanî yan na Portugal Kurdî Belê Portugal Kurdî.com heye kitaba Kurdî heye lê bi rastiya çend sal va du salên dawî ez barim nezê çalake kitaba Kurdî demekî hebû helbet ya herî zêde ya her kesê ku em bêjin dizane Portugal Kurdî ye lê dervê Portugal Kurdî jî gelek dîsan pirtûkfiroşên li ser em bêjin çi Instagramê ve çi heta gelek sepanên wek Amazonê jî ez dikarim bêjim gelek pirtûkfiroşên Kurdî di Amazonê de jî îro bi sedam pirtûkan Amazon.com tr jî weke Portugal Kurdî.comê em dikarin peyda bikin. Ez divir eger ew pê dikarim ew kê bêjim yani ji bo Bakurê Kurdistan û Tirkiye helbet Portugal Kurdî ji bo Bakur û Tirkiye yani bi hêsanî em dikarin pirtûkên Kurdî ji wir peyda bikin. Hemî weşanxane, nivîskar, cure pirtûk li wir de hene. Belê li Amazonê jî û neşaşmin ser Trendyolê jî niha mirov gardrop jî heye belkî hevalên ku hay jî henin Trendyol jî BKM kitap jî heye kitap yurdî jî heye yani bi giştî dema lê binêrin helbet di hindikan da di hin evên ku mejmartin de hinnikin pirtûk ne ew qas zêdenin lê taybet dervê Portugal Kurdî wek Amazon û gardrop û heta Trendyolê de pirtûkên Kurdî gelekin yani başin ew kavan rewşan başin alî hebûnê de. Weşan bi xwe jî pirtûkên xwe difroşin em bêjin wek Nûbiharê wek weşanên na û wek Morî Zarok û niha weşanên Darayê yek ku hatên bîra min û ez banan hinekî ez vê demê em vê pirsevçekî vekin hel wekî te êjmartin wek em bêjin Avesta hey hêvda heye li vir Nûbihar ev yên beşa em bêjin Stenbolê yên beşa Tirkiye mejmartin heta medya kitabevî pirtûkxana medyayê li Stenbolê weke îro navend e taybet ji bo Kurdên li Stenbolê dijîn medya pirtûkxaneya medyan medya kitabevî ji xwe navend dike pirtûkên Kurdî yani ji hemî weşanxaneyan pirtûk li wir henin û tên firotan û bi awayekî jî gelek em bêjin rojên îmzayê hevdîtinê û xwîner ciyên ku li wir biaxivin bicivin ciyekî Wisa ye êdî medya dervey medya wekî Avesta Nûbihar heye dîsan hîvda heye ev weşanxaneyên ku pirtûkên xwe li vir him çap dikin him jî difroşin yên li Stenbolê ne li Stenbolê em dikarin dîsa behsa hin sihafan bikin rola sihafan jî bi rastî kirîna pirtûkan da yani peydakirina pirtûkan da gelekî muhim e yek ji wan Liberta sihaf li Küçükçekmece navçe Küçükçekmece xwediyê ji xwe şivan zerin bi xwe jî nivîskar e û li wir pirtûkên Kurdî bêhtir difroşe dîsan bi navê Ekrak sihaf jî heye ev dîsa Botan Timesê de jî nûçeyek li ser wî derketibû ev jî gelek demek dirêj em nas dikin Husên Abî heye em jî li wir jî gelek pirtûkên Kurdî henin li nêzî Nûbiharê ji xwe ew jî li Fatihê ye hevalên ku wan deran bizanbin ji bo wan wek em nîşana wan jî bedin ev bêtir yên şaxa em bêjin Stenbolê yên aliyê Marmarayê me got eger em vegerin welêt helbet li Bakurê Kurdistanê îro gelek cî henin yekser dîsa em ê behsa Portugal Kurdî ji xwe darayek e yani ciyê Portugal Kurdî ji xwe navend e dervey vî yanê em ji vir dikarin biçin Mûşê bajarê Mûşê jî navendeke pirtûkên Kurdî tê peyda kirin navê MKM kitabevî heye hûn li vir dîsan dikarin pirtûkên Kurdî peyda bikin yani
en muşe edi ne yani ev keseki li muşe u Stenbolê dikare de heman demê heman wextê da pirtûkên Kurdî bi rehatî ji xwe re peyda bike. Ê muşe wê biçe mekamê kitabeviye. Li Cizîra Botan jî dîsan Cizre hay patiya pirtûxane hay patiyan jî kitabeviyê dîsan heye. Ev jî dîsan ciyekî xweş e. Ez dişopînim demek dirêje û li wir jî dîsan gelek çalakiyên edebî jî çêdibin û hemî cure pirtûk jî weşanxane jî dîsan têda henin ku li wir jî yani Cizîra Botan jî yên Cizîrê em bêjin dikarin pirtûkan ji wir Cizre hay patiya kitabeviyê ji xwe re peyda bikin. Tiştekî bêjim helbet ev tiştên ku ez bêtir dibêjim ê ku ez hay jê hemin ê ku axir kêm zêde têkiliya min pê re henin yan min jê pirtûk kirine yan ez çûme neç bim jî haydarim belkî li hin pirtûk firoşê din ciyê din henin belkî li van bajaranan bajarî din haya min belkî jê tune ev jî yani qasî ku ez hay jê heme ez ê behsa wan bikim zêdetir. Dîsan em vegerin Mêrdînê li Mêrdînê jî dîsan gelek cî wek du sahaf henin bi navê Mardin sahafê xwe herî dawî ez çûm wan hayyam sahafê di vir de jî dîsa gelek pirtûkên Kurdî henin. Li Qoserê jî mawa kitap mawa pirtûk heye û tevî hêlîn pirtûk heye yani deheb li Qoserê henin. Yani carna em bêjin ji Mêrdînê jî ji Amedê jî ji hin bajarê din jî dinivîsînin ji bo pirtûkên Kurdî em çawa dikarin peyda bikin falan yani diyarê hê hay ji wan tune yani ji bo ku hûn hay jê hebin bajarî ku hûn lêne bawer bin teqez wan bajaran herin hewciye li vir evke yani dibe biçekî mirov lê bigere yani bikeve lêgerînekê biçekî merax bike wê be zûtir xwe bigêvanin wekî min behsa ê Mêrdînê kir me behsa Amedê jî kir ji xwe li Wanê jî dîsan navê wan niha min ew nekirin him sahaf heye li Wanê ji xwe peywend jî dîsan li Wanê ye li wir jî dîsan dikarin peyda bikin em bi Kurtî yani li Bakur û em bêjin Tirkiyê di vê çarçoveyê da Kurd bi rehatî îro dikarin pirtûkên Kurdî peyda bikin. Em biçekî din behsa rola emizin ser medyayê dîsan li vir pirtûka Kurdî yek me got wekî din ên ser Instagramê jî wek Lenûsk pirtûk kitap heye. Dîsan Aryen him ciyê Aryenê me ji bo êlê hê Batmanê jî em bêjin weşanxane Aryenê nave ciyê pirtûkfiroşî û pirtûkan li Batmanê êlê heye ji vê jî haydar bin. Wekî din li Amedê me behsa lîsê wêjegeh Amedê Pola Kurdî payîz pirtûk yani birastî gelekin wek ev lîsteyeke pir dirêj heye helbet em belkî behsa giştîkî nekin wek em çend heban bêjin êdî jî dîsan em carna ji xwe par vedkin ji wan jî yani bi we axir didin nasîn bila hay jê çêbin. Ser Instagram wekî dem pirtûk Lenûsk dîsan çend hebêtin jî henin yani bi vî hawî êdî îro min serî da yani çawa got hêsane bi rastî gelek cî gelek rê û rêbaz henin ku em pirtûkên Kurdî bi hêsanî peyda bikin û li pirtûxaneyên xwe zêde bikin. Ev pirtûkên min jî hemî bi rêya wan yani bes ne tenê ji ciyekî ji gelek ciyan çi sahaf çi pirtûkfiroşên ser Instagramê online Amazon pirtûka Kurdî falan an jî sahafan bi vî hawî min jî hewl da ez van pirtûkan kom bikim. Belê saet xweş. Min ê pirseke dî kiribane maşallah te bersivayê jî da min ê bigota kîjan bajaran Bi bora got belkî ev tevlî hevin. na pirsgirêk nîne û niha em bêjin kesekî ku nikarî bê em ê behsa Ewropayê bikin hevano niha em rêz bikin kesê niha nikarî bê pirtûka dest bixe em bêjin li gund dibe yan jî nikarî bê kargo neyê bawa çawa dikarin pirtûka dest bixe Ji bo PDFê ne wisa ji bo PDF jî çê dibe online jî çê dibe belê em wan jî bêjin ez ewl yên wek e-pirtûk an jî bi deng wek online wekî te got ez bibersivînim piştre em derbasî ên PDFê bibin wekî em du sale gelek caran me dîsa bernameyek ser vê ji çêkiribû bi te re di YouTubeê da
وەکی ئێ پرتوک و دەنگی پرتوکان تایبەت divê qadêda henin divanan da him pirtûk bi dengin û him jî wek ê pirtûk em li ku dera yani wekî em li gund bin li ciyê ku em li ciyekî wistanê ku em nikarin pirtûkan bi fîzîkî peyda bikin bên berdestê me carna hin zehmetiyên wisa çê dibin ji bo vanê jî êdî ev pirsgirêka me jî yani hatiye çareserkirin yani naberoka van wek sepanên ê pirtûk û dengê pirtûkan êdî roj bi roj dewlementtir dibe ku em him bikaribin pirtûkan guhdarî bikin ji ber ku em dîsta pêş te jî ev digot em ji çandekî dengbêjiyê hatine çîrokbêjî yani em ji guhdarîkirinê bi rastî jî hez dikin guhekî me yê ji deng hez dike heye yani ev li gel me bi sedan salan e çandeke wisa çêbûye ji ber wê em dikarin ji ber wê yani ev pirtûkên bi deng ev sepananan ji bo me gelekî kêrhatî dibin yani em dikarin jê sûdê werbigirin ji bo wê hevalên bes ne tenê ên ku xwe nagînin pirtûkan ne yê din jî helbet dikarin ji bo ku pirtûxaneyên online çê bikin sepana e pirtûk û dengê pirtûkan ji xwe re daxînin û bibin aboneyê wan û bi kar bînin helbet belkî bêtir ên zehmetî dikişînin xwe bigînin pirtûkan re baştir dibe ji bo wan em vanan pêşniyaz bikin ger ku em werin ên pdf ya dixwazim ê pdf ya tu bêtir divê qadê de çalakî û ez vêya jî bêjim ji xwe yekek hêja arşîveke wî jî heye ji pirtûkên pdf peyda kiriye bi rastî gelekî baş e ez tê de rastî pirtûka Mehmet Uzun ya hêz û bedewiya hunerê ev ceribandî wî ez dê geriyam ji ber ku çap tune yani di safan da jî tune li bi saya pirtûxane te pdf ev pirtûka êdî li ber destê min e kerem ke tu mesela pdf ji me re zelaltir bikî çêtir e Belê zor spas na pdf ku min dayîn hevdû bêtirî min ji Kurdî pedya dane hevdû ya rastî niha li Bakur ez neşaştim qedexeya bi raya VPNê dikarim kevnin navayê min jî zû de dabûn hev ev nêzîkî 5 salin û kesê lînk ji min re dişan an jî pirtûk peyda dikirin wan ji min re dişan û min lê zêde dikirin niha qasî 10 GB yan jî 11-12 GB pdf bi min re hene piranî bi zimanê Kurdî û Tirkî, Rûsî, Almanî û Fransî û Erebî û İngilîzî yê wetên bîran tê de hene û piranî ji bo çanda Kurdan ji bo dîrokê gelek tê de hene em bêjin çîrok ji bo olê ji bo êzdiya em bêjin heman tişt ez dikarim bêjim tê de hene gelek tişt tê de hene kesê bixwaze dikare herê ser Twitterê dikare li wir peyda bike yan jî yekî Twitter hatine bê dikare peyamek yek ser ji min re bişîne ez dikarim lînkê ji ware bişînim ev her tem guncav dibin û xwe nû dikin ez ser wa zêde dikim hin heval hebin ew jî ji min re dişînin ev na piranî bê telîfin yek û telîfon hebin jî peyaman dikarin ji min re bişînin ez wa radikim tişta rastî ji ber ku ev pirtûk pir kevnin ji ber wekî bê telîfin û vî awayî û bilî pirtûka min hûn dikarin arşîvakurd.org hûn dikarin ji wir derxînin û ya duyemîn jî Kurtîpedya heya niha bawer dikim ji bo Kurda cîhanê de ya yekemîn ku gelekî berfireh li wir heye û li wir biborekekî ez bim li Bakur em bi ewkê VPNê em dikarin Kurdîpedyayê vekin ne wisa heval dikarin wisa çê bikin belê divê pdf yani VPN ve ji ber ku carê wisa bû niha nizanim ger wisa ve temamen dikarin ji xwe re daxînin min wisa dikir wa demên pêşî neqedixebû û piştî mijarê siyasî filan mêvan çêbûn bawer ke ew de jî kirin qedexe arşîva.org nizanim ger qedexebe arşîva Kurdan ger qedexebe neqedexebe nizanim kesê bixwaze dikarim dîsa lînkê ji ware bişînim dikarin wir binêrin vî awaya û kesê pirsê wan hebe dikarin taybetî ji min re bişînin yan vir de binivîsînin ez niha te pirsên wisa min nedîtine tişta rastî tenê yekî pirsiyê divê li Ewropayê makîjan hene niha em hatine ser wê li Ewropayê em dikarin çawa xwe bigîjin pirtûkan gelek Kurdê me
mixabin nizanin. سپاس که دویم پرسیجی او بکن ها لأوروپا ev demek dirêj xwe em hay jê hene bi navê Mark Pirtûkê êdî pirtûkfiroşekî me li Ewropayê heye bi rastî ev jî ciyê kêfxweşiyê ye ku li Ewropayê û navend Almanyayê ji xwe ciyê herî muhîm Almanyayê ji bo Kurdan li Almanyayê yani Mark Pirtûk bes ne tenê yani helbet taybetî bo Kurdên bên Ewropayê êdî deriyek navendek ciyekî wan heye dibe serî li Mark Pirtûkê bidin hesabê wanê him ser medyayê û wekî din malpera wan jî heye bi çendîn zimanan e hin zimanê din jî wê lê zêde bibin bi qas ez herî dawî ez jê haydar bûm yani bi saya Mark Pirtûkê ev pirsgirêka Kurdên mê Almanyayê jî bi awayekî êdî çareser bû ji ber ku hê dîsan jî Kurdên Avrupa'yı cana jmira disa dinivîsinin mesela pirtûkfiroşan em çawa dikarin peyda kin falan yekser xwe ez Mark Pirtûkê pêşniyaz dikim û hema ji wan re Mark Pirtûkê dibêjim û ew jî ji wir dikarin ji xwe re gelekan jî bi awayekî peyda kirin ev jî baş bû hêvîdarim em bikaribin biçekî Mark Pirtûkê zêde bidin nasîn di Avrupayê da û bila Mark Pirtûk jî mezin bibe û belkî di pêşerojê de li gel pirtûkfiroşiya xwe bikaribe li wir bibe navendek bes ne tenê pirtûkan bifroşe ji ber ku li Ewropayê mixabin kêmasiyek gelek mezin e vêka ez xwazim ji tiştekî wisa behs bikim niha pirtûka ku li ber destê min e ji vê mînakekî bidim dê nîşan bidim dixwazim pirtûka ku niha ez dixwînim guman didir ser wêjeya Kurdî û romana Kurdî pirtûkekî hêje bi rastî İbrahîm Seydoayî doxan li vir dema behsa romanê dike hem romana cîhanê û Kurdî dema rexne dike li vir tiştek gelekî balkî tiştekî balkêş dibe niha Kurdên me destpêkê de roman bes bêtir ji bo alavên xwe yên siyasî bikarhanî yani bes roman bi çavekî wisa lê nêrîn ji ber wê nikarîbûn romanekî wêjeyekî derdorekî baş çêbikin ev yani li Ewropayê taybet ji ber wê em ji dibên îro eger ku navendên me yên pirtûkfiroşiyan navendên çalakiyên edebî wêjeyî dema çêbibin li wir êdî edebiyat ji nav lepên biçekî polîtîkayê polîtîzeyê derdikeve hinekî dibe tiştekî edebî li wir çêdibe heger em bikaribin vê tişta edebî çêbikin ji bo me baştir e ji ber ku li Almanyayê an jî li Ewropayê ez giştî dibêjim helbet hin cî henin weke li Swêdê kitêbxana an jî pirtûxaneya Kurdî heye li wir hin çalakî çêdibin ema em bêjin roleka wê îro li ser Ewropayê çima tune gelo dibe em viya bipirsin mixabin ev zêde çê nebiye ev pirsgirêk çareser nekiriye ji ber wê îro rola Mark Pirtûkê ez gelek girîng dibînim xebatekî hêja dikin bi rastî ciwanên zîrek jê hatîne û ez hêvî dikim ev li wir bibe navendek û ji ber çi ji ber ku li wir pirtûkên Kurdî belkî henin li hin dermeran tên firotin ew haya min jê tune ema bi qas ku ez biçekî hin kesên wêrê re axivîm kesên hin derdorên xwende nivîskar falan tiştekî mamosteyekî bîranînekê xwe wisa got bi rastî ez gelekî pêşiyam got li vir ciyekî nêzî em bêjin rêxistinan hin cî pirtûkan falan difroşin taybet ên Bakurî got carê ez çûm wirê got min nêrî pirtûkên Kurdî hema me hiç tinin lê li wir pirtûkên sosyalîst çepkirên Tirka heta yên Nazim falan bêvan yê bi Tirkî bêtir hene got min jî wisa ez çûm gel standên min pirsîm got heval yani li vir çima em bêjin ên weşanxaneyên Kurda falan yê vira yê yani navê weşanxaneyan falan got got camê li min geriya wisa li min nêrî got heyran got ev ne di xizmeta rêxistin û îdeolojî û nizanim ew ka me daye yani mixabin ev ji bo me yani êşe yani ev kêmasiyeka an jî nêrîneke pir çewt e xelet e li ciyek wek Ewropayê yani eger em bêjin ev weşanxaneyên Kurdî dibe yani mesele îdeolojîk ta em li hev nakin ev tiştekî normal e ema eger tu yê Kurdîn di wir nafroşî bi xayînî û bi tiştekî din pênase dikî lê çawa dibe ên Tirkan yê wek Nazim û nizanim falan û bêvanê li wir difroşî yani bi rastî ev nayê qebûl kirin ji bo wê dibe hebûna Mark Pirtûkê êdî ji bo Kurdên Ewropayê ez derfetekî baş dibînim hay jê hebin bes ne tenê Kurdên Ewropayê jî Mark Pirtûk ji her dera dunyayê
Yani Hı hı. hatta İsrail'e, Çin'e, hatta Kanada'ya ji ber ku zanim hem mamosteyekî disan ji me pirsibû min nîşan dabûye ji mak pirtûkê ji wî re pirtûk çûn Kanadayê. Yani ji ber wê êdî pirsgirêkên wisa ji çê nabin û siparîşên xwe dema hûn bidin. Hûn hema dikarin ji bo Bakurê Kurdistanê jî ji mak pirtûkê siparîşan bidin. Tê her derê. بله بله Tu jî dikarî ji kerema xwe derbarê mak pirtûkê de tê ji ber ku Almanyayê ez zanim têkiliyên te jî henin. Tu jî pişekî derbarê wê de hin tiştan ji me re bibêjî ez barim çêtir e derbarê mak pirtûkê de. از خودی Eger bixwazim. بگه خود زانم چو چایش بخواه جیوی گلگی برفره دمالا خود پرتوکان دفروشه و کسی خوازه اما دروژه خود کار وید که دشینه تنه نل آلمانیه نل اروپایه همه بیده تمامه جیهانه پرتوکان جواره دشینه برایده که راستی همه بیجه همی پرتوکل باوی هنه و نه بنجی پیدا دکه دشینه و مالپراوی حیانها باور دکم ji Portugal Kurdî nokta xwe komê zêdetir jî berhem li bava hene û lê zêdekirine û tişta herî xweş di sepana wa de em bêjin malpera wa de û zimanê Kurdî heye û zimanê zazakî soranî jî digemê lê zêde bikin û bi îngilîzî û almanî jî bawer dikim tê de heye û gelekî berfireye çima wê erebî lê zêdekin kesê em bêjin li aliyê Sûrî li aliyê Rojava em bêjin latînî nizanin ji ber wê yekê dibe em ê lê zêde bikin û çima bi soranî dîsa kesê ku soranî dizanin nizanin bi latînî bixwînin binivîsin ji ber wê yekê ji bo ware jî lê zêde wê lê zêde bikin werhasil bi vî rengiye ez bi xwe jî çûm milwan mêzan pirtûkê gelekin tenê nîvî kirbûn taxeyê nîviye dî mabûn eger dîsa gelekî nêzik ne jî nêzik nîv saetî ji min dûr e can ez diçim çayo jî dixwim ya rastî û gelekî ket dayê de vê tiştê de gelekî ji bo malperê xwe şandiye jî rastî kesê bixwaze dikarê jî bikire û ya duyemîn jî niha kesekî nivîsan got Shana Book SHANA-BOOK bi îngilîzî Shana Book Belê. dibe li wir jî gotin Erê û rast e. Li Ewropayê ew ji li Almanyê ez nexelet ew jî li Almanyayê bi rastî min nizanî bû Shana Book kesê dixwaze dikarê pere bikeve têkiliyê de Shana Book careke dizbêjim û dikarin wir bisînin wektin dîsa wê kesê gotibû niha navê nayê bila bi vorê an ji navî got li Ewropayê yanî li dora Almanyayê çapxane jî hene û hem dikirin hem difroşin got hene bi rastî ez neagahdar ji ber ku ez vedê nû me û li dora Frankfurtê dimînim ji ber wê yekê bawer dikim Frankfurt ji bo Kurda gelekî girîng e gelek kes hene lê mixabin ez pir kes nas nakim kesên ku ew dikarin xwe bigîjîne min de ku ez jî dikarî bim ez dibim. reklama wan bikim wisa bêjim Li vir ev şey niha evên ku em hay jê tûnin diyar ev medyayê baş bi kar nayînin yani heger hebin jî dibe ew jî gerek bên qada medyayê yani ji ber ku em dîdî serdemekê dewrekê dijîtal e yani îro ew ka mak pirtûkê çima tê zanîn êdî nav me de belav bîye ji ber ku wekî malpera wan me got gelekî baş e bi rastî jî karanîna wana medyaya civakî jî zor baş e ji ber wê yani rast e belkî gelek çapxane û tişt Ewropayê henin lê li ber çav nînin yani dibe gerek ew xwe bînin ber çav herkes kêm zêde hay jê çêbe ku derdoreke wan jî çêbe loma rast e lê belê niha motora Google tiştekî wisa ye ku em bêjin ez li Almanya bim tenê min pêşniyarî Almanan dike ez li Bakur bim tenê pêşniyarî Bakur dike yan jî divê ez gelekî pêşketî bim de ku pêşniyarî her kesî bike ji ber wê yekê pirsgirêka wan çê dibe em bêjin mak pirtûk gava li Bakur dinivîse mak pirtûk zor derkeve ne ku tu yek ser navê wa derxînî ger tu vê pirtûka Kurdî yek pirtûka Kurdî.com derdikeve mesela li Almanyayê gava got bêje pirtûka Kurdî mak pirtûk derdikeve ev na jî divê
وەری چارەسەرکردن وەک وەتی قادا مدیایدا دوێ خۆ پێشتر بن ئانجی وەک رێکلامێ بکەن ئەم ناژی دکەوێت سەر پشتا مەتەواندا گاڤاوەیە کڕی هوندکارە مەدیایدا پار بکەن مەژوان کەسا کری مەژوی کەسی کری مەژوێدە پەیدا کرد گەر هەند شتێ وسا بکەن ئەوێ بگیژێ هەر کەسی و هەر کەسێ پێ ئیسفادە بکەن بڤی ڕەنگێ گەر تشتێک لێ زێدە بکێ کەرەم کە نەبێ دکارم پرسەکەی بکەم سپاس ئەف قاسە دەبێ پرسێ داشی ئەم دەردەوام باش زۆر سپاس یا دیەمین نزام یاچندا یاچنەمیە ڕاستی لێزیسە ئەدبیا دیەمین هەرتم پرسێک دبیا دیەمی وەرحەسن لە باشوور ئەم دکارن چاوا پرتوکام دەست بخن یە لاتینی هەلبەتیێ ئەم بێژن ئارامی تیپێن هەنە لێ یە لاتینی ئەم چاوا دکارن دەست بخن بەێ پرسێکی ئەوژی ڕاستی گرینگە ji ber ku di roja ewlîndayê ku em bijin ser medê kêm zêde ez par tiştan par pirtûkan falan dikim gelek Kurdên me yên başûr dipirsin lê li vir tiştek heye xemsariyek heye niha ên ku dixwînin pir zêde diyara xwe nawestînin lê nagerin pirtûkfiroşan an jî li pirtûkan beriya ku ez biçim hîç neçûbûm başûr haya min jî tune bû yanî min got bi rastî li başûr hîç pirtûkên bi latînî nayên peyda kirin bes tenê pirtûka Kurdî diçin ev jî hin problem henin hîn dîsa jî çareser nebûne yên ji Bakur bi pirtûka Kurdî herin piştî ku çûm Başûrê Kurdistanê wisa bes li Hewlêrê ez piçekî ketim lêgerînekî ez rastî pirtûkên bi latînî gelekî zêde hatim yanî min hew dît bi rastî hêstan e helbet divê ev lêgerînekê dixwaze Kurdên me başûr li Hewlêrê ên derdora Hewlêrê çawa dikarin pirtûkên latîn bi dest bixin divê li Hewlêrê downtown heye ev der ciyek wek em bijin cê danûstendinê ciyên mezin wek AVM'ên mezinin li vir gelek pirtûkfiroş henin di vanan de jî kitêbxana me Muzînê heye ciyekî navendekî rewşenbîriyê jî û navdarê jî xwe ser medya civakî jî gelekî tên şopandin navdarin di vir de hemî pirtûkên ji weşanxaneyên Bakurê Kurdistanê û taybet yên Rojavayê Kurdistanê weşanxaneya Şilêr û weşanxaneya Nexşê jî pirtûkên wan ên bi Kurdî bê kurmancî latînî hemî di vê kitêbxana me Muzînê de cêv pirtûkfiroşa wan de hene û Kurdên me yên başûr yên Hewlêrê û derdora Hewlêrê an jî bi giştî li Başûrê Kurdistanê ez bawerim bi rehetî dikarin yanî ev herget rê rêbazê wan nava welêta çawa ez baş wê nizanim helbet dur jî sîstemên kargoyê falan henin yanî wek me nin dikarin Kurdên me yên başûr ji kitêbxana me Muzîn ya yekem ew e duyem ji xwe aliyê Duhok û Zaxoyê li vir bes ne tenê yên Bakurê Kurdistanê ji xwe têne li wir jî gelek sazî û dezgehên pirtûkên bi latînî ji xwe devoka kurmancî bikartînin yên bi kurmancî latînî li wir ji aliyên enstitûyan aliyê hin dezgehan va pirtûkên bi tîpên latînî têne çap kirin yanî li hemî pirtûkfiroşên Duhokê de hûn dikarin rastî pirtûkên tîpên latînî werin yanî ji bo başûr ev ne pirskirêk e lê hêjî ji başûr min vîdyoyek jî dîsan taybet li ser vê mesela bi tîpên latînî pirtûkên bi tîpên latînî yên Bakur çawa li başûr tên peyda kirin min vîdyoyek jî li ser vîya çêkiriye li ser Hewlêrê ya Duhokê min çê nekiriye jî lê vîdyoya min jî dîsan YouTubeê de heye min ev jî par vekiriye yanî dibe bila Kurdên başûr bizanibin li başûr jî pirtûkên bi tîpên latînî bi rehetî têne peyda kirin ji hemî weşanxaneyan لێ ساعت خۆش منی تەنێ me Muzîn dizanî bû ji ber ku ez bixwe min teferser nedît ku ez herim başûrî ya rastî lê tenê me Muzîn dizanî bû li wê de hûn dikarin bistînin wek din rêxistin hene em bêjin sazî hene yan jî pirtûkfiroş enstitûyî divê ku sahafan jî zêde niha ez li başûr jî em germa nîv roj ez rojekî xwe me taybet da li Hewlêrê da pirtûkan em li hin sahafên li berê me hem par ve jî kirin ez rastî romana Bilîcana Perwîz Cîhanî hatim
هن پرتوکی دن يعني صحافة سر وسا بتيبين لاتيني جالكو بتشكي بجرن يعني لباشور جبالكو تايبت هولير باجارك جالك مزنة يعني كردين مين باكور جبرن پرتوك جالك دشلوري نكوتنن بتشكي اللي بجرن هبالنو جيكو شو من نشان دانه بتشن ايوه كده نجي بتشكي اللي بجرن هم بتيبين لاتيني جالك پرتوكان تكارن شو پیدا بکن. بله زور. بس جبركو اف فرس جالك جارا جمرتي فرسين وشوبينيري من جالك جي باشورين يا راسي. تنه تشتاد زانم استنگی روجلات هي جبوي پرتوكان خزو ناگیجن پرتوكان قالوا حياتش بهي اريد في مسألة دا جي دسبيكي دا جالكي دسان هيجي برستيني روجلات او كيه لفر هوالكي هي اف هوال جالي ماكو يوان درانه هرتم چون هاتن یا باکور هیه آگریه وانه آمده وان درن اف جی دکاره ایدی جبر کو جمرا گو دما کسین کو روجلاتی داخوازا پرتوکان بکن جبو من ببیجه از کار مالی کار ببم ایدی از جی کو جمرا ببیجن از بو وی هوالی اوکتکم دبیجم او هوال دکاره ج باکور پرتوکان جبو وان برحتی پیدا بکه او ببه لروجلات بده مجن پرتوکی وان بگینه بر دست وان هبت افریه کی نه لگاله مخابن لی از بیم بشكل بروبلم هيش بركو مثلا دولتي يعني ايرانيه بالدج لاتيني قالك او تندي او كوي هي هل بتجبو رجلاتيان بشكل اف زحمتي زيدنه بس جبو رجلات زحمتي هي بله شويه روجاوات شتا زانم تبسكريكنينه ودكارن زو بدس مخن و زمانه وش كرديه و زانگه بكردينه زو بدس خن از نشاش بنا نانا وسوسه شو پرتکین باکور جی د گلک اوکاندا هم د فواران د پیشانگه هنده وکی دنی جی پرتکین ما براحتی در ریا باشور د چن روجاوا یعنی پرسکریک تو نوکی مگو چوا پرتکین جی روجاوا جی یه مکرمانجی لاتینی تینه باشور پروبلما که باش روجاوا زیده نینه یعنی د مثلا پرتکاندا زور سپاس مالیاوا اینا پرتوکان گرانیا و چاو یعنی اصلا یک تده هیا گرانه فرساهل زحمت ترسریا هیا یعنی تو چید میزینی چاو لید نیرل بی یا براستی هیه یعنی چاو هم بجین رو لباکور کردستان و لترکیه مثلا آبوری گلکی گرانش و تیجی های جه هیی کم زیدم آبوری گلکی خرابه براستی جبر به ایجا آبوری جبو کردی هز زحمت تره یعنی دست بگیرم جبو وشانخانه و یه کردان ببیجن جبو وان هز زحمت تره جبر کد دزگه کی فرمی تو درک رخستنک تو نکو یعنی با آوه کی کم زیده پشکریا وشانخانهين مجم فرتكين كردي تشاب تكن بك يعني ترك درفتك تنا بلكي وك هند دولمان شخصي دكن ام هايجن ابنتي دا وك بدزجه فرمي يعني تشتك تنا جبو وشانخانه شو خد دسبيك يدا جرانيك زحمتيك دردي كبه جا امورن كا خو خوندوا خوينارم ان كو ام فرتكان دكرن البته ام لحال خود نيرن دوی داشیم تاثیر که یا مزن هي يعني بریم روف دکاری بو چند پرتوک براحتی بکریانه براستی ایرو او کتیه پرتوککی و جارنا و پرتوکی جمروف نکاره بکره یعنی پرتوکا هری کم هری ارزان ایدی ام بیجن یعنی وشانخانه یان هری کم 45 لیرای ترکیه ام بیجن یعنی هری ام بیجن کم باستیت او پرتوک پچوک فلان براستی تاثیر باندوره که یا نینی یعنی خراب لسر ما خوینران هیه اف یک آدویم دماکو صادبه بهتر یعنی بیشن نزیکاتیه که ینو جبو پرتوکان زحمت چیدبه یعنی البته اب نرینین منین کو لگور کو از بقاصد شوپینم بحث وانت کنش بلکو دست مدا استاتستیک و تشتکی فلان تونه بلکی غلطی تشمشته ده هب نزوینا بجم لگور بس نرینو چابدیرین خود کارم با یعنی وانند بیشم لگور دورا خو این کو ناستکم انجی تکلی من کم زده بوان راهنن
yani ev girani yan bahabuna pertukan helbet yani normal ku tesira xwe bike lej bo kesin ku dixwînin ve teqez bixwînin pertukan çiqa jî giran be ve ew jî aliyên din em bêjin bibirin peran bidin pertukan dîsan hewl didin îja divir da divê mirov alternatîfan ji xwe re çê bike yani bes girêdayî ciyekî nabe êdî yani heta niha belkî bes tenê ji pirtûka Kurdî dikarî pirtûk bikiriyane an jî ji weşanxaneyekî an ji medyayê avêstayê falan bêvan lê dema ku wisa dibe êdî alternatîfa mirov zêde dike yani dewletên dema aboriya wan jî xirab dibe îja çawa dikin yani girêdayî em bêjin dewletekî ne wexta navbera wan xirab dibe îja çerket alternatîfan gelek çê bike ku wê mesela aboriye çareser bike bi rastî xwîner jî xwendevan jî dibe di kirîna pirtûkan da de serdemên bahabûnê de giraniyê de dibe çi bike dibe biçekî lêgerînan bike ku min bixwe li Stenbolê ez di derdora Stenbolê behs bikim min gelek cî ji xwe re kifşkirin derxistin wek sahafên ku min behs kirin yê ku fîzîkî ez diçim gelek cî min êdî ew diyar kirine ez diçim li vir dikarim pirtûkan bi erzanî peyda bikim û pişta li ser em bêjin ew kêm online ser malperê jî wek nadir kitap heye ziya jî bibêjim an jî Amazon yani heta demekî taybet de Amazonê de pirtûk gelekî erzan bûn yani min ji wir gelek pirtûk kirine dibim loma biha bûye lê nadir kitap hê jî bi sedan pirtûkên Kurdî di wir de bi erzanî têne peyda kirin bira haya hevalan jî hebe ji ber ku pirtûk bahane mecbûr e em alternatîfan ji xwe re çê bikin yani carna hin heval dibin tişma ji pirtûka Kurdî nakirî falan heyran eş pirtûka Kurdî jî dikirim ji avêstayê jî ji nûbiharê jî ji medyayê jî falan bêvan lê aborî jî diyar e rewş jî diyar e dibe ez alternatîfan jî çê bikim li gor wê ez jî belav dikim û ji xwe re pirtûkên xwe bi vî hawî ez dikarim biçekî wê tesîra giraniyê ya em bêjin giran bahabûna pirtûkan tesîra bişekî kêm dikim ev jî bo min baş dibe ku ez dîsan zêde pirtûkan bikaribim peyda bikim û pirtûxaneya xwe mezintir bikim ji bo hevalan jî pêşniyaza min ew e ku dibe biçekî derkevin ji malan carna demên xwe yên vala da li hin sahafan bigerin ez gelekî zêde lê digerim û ji wan deran pirtûkan derdikim carna hin sahaf haya wan jê tune di sahafên wan de pirtûkê Kurdî henin ez diçim dipirsim lê digerim pirtûkan nav hev dixim rastî gelek pirtûkên hêja tê me ji ber wê hûn jî wisa bikin bi vî hawî belkî hûnê barê xwe biçekî sivik bikin bi rehatî pirtûkan bikirin Belê belê zor spas maliye va spas hineka gotiye Zelalê gotiye alternatîf hene xwe zengîn bikin ku her tişt erzan bê gel wisa dizeh baş baş xwe ew jî baş dibêje rast e me xwe zengîn kire camerekî gotiye evêdî jî em bêjin yê Tirk jî aynî kaxeza partînin û yê Kurd jî bikartînin çima yê Tirkan erzantirin yê Kurda bahatir ez barım serî de mesela pişkirî yani em bêjin ên Tirkan niha ez viya zelaltir bêjim rast e heman kaxiz heman tiştê bikaranîn yani tiştekî pir cuda tune ne rast e ema divê mirov li çi binêre niha pirtûkekî Kurdî çapa yekem dike herî zêde 2000 heban çep dike ev 2000 heb di 10 salan de xilas nabe yani lê ên Tirkî çapekî de 2000 5000 bikin di nava çend mehan da yani belkî hin pirtûkên wan jî hinin dereng tên firotin ama bi gelemperî pirtûkên wan ne ew qas zêde problemên firotanê najîn yani ev diyar e îja bi sedan weşanxaneyê wan hinin dîsan jî bi rehatî dikarin debarê xwe bikin a duyem ya herî muhîm niha me got piştgiriyên weqf û dezgehên him yên rêxistinên sivîl yani gelek zêde piştgiriya vanan dikin belkî em zêde ême lêkolîn nakin hayjênîn nema yani gelek wexif piştgiriya van pirtûk çapxane û pirtûkfiroşên Tirkan dikin a duyem jî piştgiriya dewletê dîsan bi rêya
وزیر ام بجن هم پروردهیه به وزیر ورزشه به وزیر پروردهیش برکو ام بجن ده هر جوره پرتوک تین چاپ کرن هر جوره وان جالین وزارت وان پشکری تین کرن جالین ریخستن وزارتان پشکری تین لین کرن جالی بن بشن ام بجن سر و کوماریه ام نزانم چه فلان بیوانی جی دیسان همان پشکریش بو وان پرتوکان تین کرن دما ام بجن پرتوکک تی چاپ کرن ده جواشان قانون ترکان لترکیه آخر ام بجن لگور ایرو ترکیه 81 بازار 81 بازاری گلک پرتوخانه هن نوسا ین دولت تایبت ین بازاران اف پرتوکانان جوان تین کرن یعنی دولت با آوائه کی شارداری بجن والی بجن حتی قای مقام و ایراده یعنی ردبرین هری بچوک همی جوان پرتوکان یکی بکرن جخواه اف بسیدان پرتوک دکیه یعنی رولا دولتی رولا ستاتوی رولا دزگه هم تشتکی وسایه اگر دزگه مجی بدهان دزگه نهبن دمکو پرتوکک چاپ اوج بخوازن پرتوخانه خواز دیدکن هر یک دهان بیستان بکرن هاوی دمی شوار روشا یعنی مبس بشکری بس نتنی پرداین از نبیجم را ورن راستراز بسیدان میلیارد دلارن تنی ندن وشان خانن بلاوان پرتوکان بکرن پرتوخانه آوا بن جیه بن دزگه سیویل یعنی از بارم مثلا گلکی زلال بیه یعنی افتشتیم که مگوتنش خواهد بسنش با زلال بونا شما ین ترکی و کردیش خواهد تشتکی براوردن یعنی دام برهفدن وسا چینا بش با کردی و ترکی افراستی غلط به بله بله ساعت باش اوجه ناگه گم موقعی درش کنش خواهد تبرسل دان پرسه کدی خانه ده کرد گاهت کجان آستی الگورته لگور yani وکی دیسان اف پرسا هلبت yani براستیجی زحمت امرو به تقاضی نکاره برسیلکی به پرسی بده ها اجبر یکم گوش بو الگورته راستش خو ندیسه استری دا دیار بکن بجم تقاضی من پرسیم نایداین هن کس belki دور رابین به سری دا نگیجم برسی بلوما نها براستی با آوائه کی روش به yani خواندنا کردی نزدیکاتیک به خواندن چه دبه یعنی ایرول آرناوود که نافچه استانبول کو از لیمه نزی بالا فرخانه نویه از جفر میناکا خوا بدم belki جبو همان هم باکور هم جی ترکیه اف تشتا belki درباستار به باوایه کم ایرو ما دمک پیشته ما کومکا به ناوی کوما خواندن آوا کر لوی نافچه دا ام ویگا گیشنه حیشت نده کسی و براستی او که که چه که هری زیده کرد وردیجش خود تایبت کرد من سرحده ارزرومه لی یعنی او که یعنی نکو که من ین به کردی بکارم بخوینجی بس نه تنی خوانده لی ده مثلا ام بیژن خبر ریخستنی دا ده مثلا کردی دا یعنی هشمندیه که مثلا خواندنه کمه یعنی مثلا کردیتی کردواری نابیجم لی مثلا زمین دا قلسی هيا اجاف قلسپون دما چدبه مثلا خواندنی دا وسا زو نزیکاتی بخواندنی چنابه ابراستی خواندنی دسپی که داجی زحمته یعنی از ویاجی بجم تایبت دما به کردی دبه هی زحمتتر دبه برکو به کردی تو پروردهک تو تشتک تونه هر کس جی وسا همه جاری که دا بریاری ناده و نکاره بخوینه و بیجه و لحظه جبرشم دا خواندنی چه بکم لگوری من از بشکی ارینی لیدنیرم خوشبینم دبیجن وسان بیجن باشه بر به باشیجی دمشه باوایی کی هلبت گلک آلیین خراب و گلک تشتین نه باشی د قوم نه وانجی هایدارن لی از خوازن دیسا آلیه باش آلیه ارینی ببینم و بحثا وی بکم yani وان سالین داویدا باوایی کی از بین بر باشی دمشه اف مثلا خواندنی دناف جواکی در ناف جوانان در تایبت یعنی بری خواندن کردی لی گازن دک کردین شکی کردین مین خواهد زیدتر سن مدیایی ام بیجن نتوها پرور فلان نشان دادن دوی بلاش کرم خواه یعنی مثلا خواندن دا کردی دا به پروبلم خواه چاره سر بکن و هری داوی اف مثلا کردی گوتن ده فرهنگا ویکتوریایی بو نوسا 8مین زمان جهانی یا فلان yani
helbet mirov dikare belki reklamek wî bike falan ama ez bêjim reklama wî pir tiştekî pir ew nîne yani temam zimanê Kurdî dixwaze bila zimanê dewlemend yê cîhanê yekemîn jî bibe ev pir serkeftinekî mezin nîne ez wisa nabînim ji xwe yani dixwaze bila zimanê min 50,000 peyv 5,000 peyvê min jî hebin ew ziman ji xwe ez bikar bînim ez bixwînim pê romanê binivîsînim ew ziman ji xwe dewlemend e yani ne hewce di Victoria ferhenga Victoriayê ew ku ye li vir hin kesan rexneyekê wisa kiribû ez jî tevlî dibim di cî da ye helbet ji bo herkesî ne lê ji bo girsa mezin ev rexneya derbastar e yani ên ku bêtir ev reklama kirin mixabin bi Kurdî yani gelekî kêm dixwînin qismekî wan hiç naxwîne ji xwe ên ku bi Tirkî reklama dikin hiç bi Kurdî naxwînin ra xwe nexapînin ên ku reklama vanê dikin mixabin pir zêde Kurdî naxwînin belê hay ji Kurdî jî belkî henin ema dîsan jî hê mesela xwendinê problema xwe pirsgirêka xwe bi xwendinê re çareser nekirine ji ber wê ez dibêjim min ji ber wê hiç par ve nekir ne hewce û min par vê jî bikira û ev di mesela di dengbêjiyê da di stranan da jî dibêjin carna em dûsa rûn dinin dibêjin o zimanê me dengbêjî falan e bêvan dibim heyran tu bi Kurdî dixwînî na a te aha dikî na a îja çawa ev ziman dewlemend dibe edbim ziman bi vî hawî dewlemend nabe eger te roja ku karî bû tu asta romanê bixwînî binirxînî an jî bi vê ara mijûl bî bikevî nave vê meselê wê demê tu yê tu derekî nebêjî zimanê me bi vî hawî dewlemend de nizanim felanê bêvan helbet mesela dewlemendiyê tiştekî din heye ev bi awayekî meselê bêjin ên zimanzan li gor rêw rêbazên rêzimaniyê an jî fîlolojiyê mirov dikare behsa zengînî û dewlemendiya zimanan bike ev cuda ye lê ema wekî din bes ji dengbêj Şakîro gudarî bikim û Victoriayê gotiye zimanê Kurdî sêyemîn e falan ev dewlemendiya ziman nîşan nade û ziman bi vî hawî jî dewlemend nabe mesele divê da ber bi xwendinê werin nêzîkatiya xwe bi xwendinê re zêde bikin çê bikin hewl bidin ku ew ê demê hûn ê ferq bikin ka zimanê we di çi rewşê de ye çi astê de ye û zengîniya wî çi ye wê demê em dikarin diyar bikin bi bo re biçekî dirêj bû ber siva vê pirsê hin anekdot mixwast ez bibêjim loma belê saet xweş ez naxwazim behsa vê bikim ji xwe hevala Zelalê gotiye yekemîn serî de bêdewletî ji bo Pirtûkan çapxaneyên filan bêvan belê ew rast e dibêje piştî beşa zimanê Kurdî zêde bû û ji bo hilbijêrtîn ya dersa zimanê Kurdî çê bû niha bêhtir hatiye xwendin bêhtir tên kirîtin belê rast e helbet pêşerojê de wê bêhtir jî serî lê bidin û wê zêrtir jî ez bê bawerim belê rast e çiqas xwîner hebin çiqas zêde bibin helbet wê werin kirîtin jî û ez karim yeketî jî tiştek pirsim ji bo kerem te cana astengî kişandiye ji bo yani kirîna tiştekî wisa de çawa ji bo peydekirina pirtûkekî de em bêjin tu dixwaze pirtûkekî bi dest bixilê nabî tiştekî wisa çi erê him pirtûk henin mixabin yani wisa ez bêjim behsa ya pirtûka Kurdî bikim pirsgirêkeke me bi wan re çêbû pirtûka Kurdî du caran mixabin ev pirsgirêk çêbû niha tiştekî wisa dikin ev jî xeletî yani min ji wan re jî got astengiyeke wisa derket min sipariş dabû di malpera xwe da pirtûk nîşan dane ku pirtûk tê de heye yani stokê de heye falan tu dikarî sipariş bidî min sipariş da siparişê min dereng ketin rewşa normal de min sipariş da em ji nav çend rojan da siparişê min dihatin berdest min tu pirsgirêk çê nedibû wê demê min sipariş da wê ew koma me xwendinê ser Twitterê jî hebû me ji bo komê jî hin pirtûk nîşan dabûn gerek ew pirtûk bihata wê heftê me bixwanda û me civîna xwe çê dikir lê pirtûkê min nehatin sê çar rû derbas bû zêde derbas bû min ez li wan geriyam min got min wisa sipariş dabû pirtûkê min çima nehatine gelo pirsgirêkek tiştek derketiye hijyeninin falan got pirtûk belê di malperê de hey lê stokê de tune em jî li benda weşanxaneyê ne ji me re pirtûkê bişîne em ji te re bişînin em got heyran eger pirtûkek li gel we tune heta neyê nekeve stoka we ji kerema xwe dûr de nenivîsin ev ji bo min astengê ber ku ez bi we bawerim zanim stoka we de heye ez ji xwe re dikarim beriya civîna xwe hefteyekî
سپارش خواردم شوارا دکارم بخوینم لی اما هندم او ساتکن افش بومن یعنی اف آستنگی در کت کو از وی هفته نکاربوم مخابن ما و پرتوک نخواندو استفلی و جوین نکاربوم بی اما افش بومن تشتکی گلکی خراب بو yani carna Pirtukan ev astengi derket hem bermin. Weki de neji helbetin Pirtuk weki med seri da bahsa hezu bedewiya hezu penusa ya Mehmet Uzunkır taybet Pirtukên wî em bêjin yên bi Kurdî ceribandinên wî hema îro di piyasê de hiç tûnin. Yani elbet belki em diye wek astengî nişan nedin ev belki ji meseleyê weşanxaneyê çapê da em dikarin binirxînin. Lê pir zêde astengîn pir mezin ez nejiyam ez viya jî bibêjim ji ber ku pir zêde astengî tûnin lê carna wek awa Pirtuka Kurdî min behs kir hin Pirtuk firoş falan de stokên xwe de nîşan didin Pirtuk heye lê di rastiyê de tune ev geletiye dibe bila wisa nekin heger Pirtukek xilas biye bila bibêjin xilas biye ku em ji li gor wê tev bigerin ku astengîn bila ji bo me çê nebin. Belê zor spas. Hêvî dikim dengê te kiribin û stokê nebin jê dixînin. Min pir zêde min gazin da xwe kir ji biyanî hêvîdarim wê wisa bibe. Êndin ji bira wisa bikim. Pirseketî jî bikim. Kerem ki. Bê em Kurd rojê çi qasî bixwînin li gor te. Wele li gor min gerek pir bixwînin. Yani herî Li gor min qasî bixwînin. li gor min elbet em dê meseleyên wisa bikin. Niha dibe mesela xwendinê yani dîsa em tên pergala perwerdehiyê sistema perwerdehiyê falan em behsa wê gere bikin. Ev sistem ev pergal ji me re mesela Pirtukan xwendinê wisa digotin yani xwendin hobiyek nîşan didan di hin forman da wekî din digotin dema xwe ya vala da bixwînin yani dibe yekser em van tiştan ji bîr bikin yan tiştan ji her şê xwe derxin ji nû ve mesela xwendinê bi awayeke cidî dibe em li xwendinê binêrin xwendin ne tiştekî dema vala û ne jî hobiyeke ku em wisa li gel qehweyekî çayekî rûnin çend rû pelan bixwînin çê nabe. A duyem saetekî em nîşan bidin tiştekî gelemper gere ez bêjim belku kar gelek cuda neyê însanan ê Kurdên me bêtir karkeriye yani em bêjin bi rastî ne karkeriye hemaliyê me li Stenbolê yan jî li bajarê metropolên mezin ji ber wê ez dizanim yani ka kî çi qas dixebite dem çawa çê dibe falan haya min jê heye ez dikarim wisa bibêjim belkî rojane nebêjîm em dikarin heftê da yani heger me biryara xwendinê bi rastî em bidin heftê da bi qasî em pirtûkekî dikarin biqedînin. Normal ji bo her kesî tiştekî gelemper dibêjim yani ji bo xwe cuda dikarim ji bo asta yekî mezin kêm falan asta şexs bizanibim belkî tiştekî din dikarim bêjim ama wisa her kesî nas nakim nizanim belkî rewş çawa ye derûnî mesela xwendinê asta wê falan nêrîn falan lê bi awayekî gelemper rewşa normal da kesekî bixwaze bixwîne dibixwaze karker be dixwaze memûr be ferq nake yani ji bo her kesî hefteyê da pirtûkekî normal pir ne qalin jî pir ne em bijin zirav jî pirtûkekî hefteyekî de dikare biqedîne yani ev qas dema me heye yani ne kutule ez nebarim kesên ku 24 saetan dixebitin tune yani her heftê heft roj 24 saetan kes naxebite ez nebarim ne wisa ji ber ku em însanin demên me yên vala henin yani ên ku tekstilê de dixebitin ên ku di kargehên mezin de dixebitin yani em dizanin demên wan ê tatilê betlanê demên wan ên vala saetên wan kar kengene falan hay ji vanan henin ji ber wê ez li gor vanan dinêrim min wisa hesab kiriye li gel xwe hefteyê da pirtûkek diqede. Ev jî di mihê da hema dike 3-4 pirtûk. 3-4 pirtûk jî heger ku berdewamî bibe bi rastî gelekî baş e nekê me yani ez vêya jî bibêjim ji bo me xwendevanan xwîneran. Belê saz xweş. Mamosteyekî me bû digo qet û nikarî min xwin rojê tenê sêr û pela bixwînin. Digo qet û nikarî bin çavê xwe jî vekin divê hûn sêr û pela bixwînin dekû hûn ji bîr nekin zimanê xwe. Belê rast e gelekî baş e ew pêşniyaza jî pir baş e ji bo me hevalan. Belê hevalekî gotiye ji Twîtterê em dikarin bixwînin.
ew jî dibe heyran Botan Times'e em li vir bêje û nivîsarên Botan Times'ê se Times'ê de biborin. Yani ew jî her yek wek makale gotarin yani helbet mirov van jî dikare nava rojê de bixwîne bi vî hawî dema xwe dîsan bi xwendinê re dikare derbas bike. Belê pir gotarên hêja hene cana Elduvarê dimêzin, cana Rûdayê dimêzin, cana Botan Timesê dimêzînim. Ez bi xwe niha pirtûkan naxwînim ya rastî. Bêtir dikarim gotara bixwînim ji ber ku niha ji welatekî dime ve hînî ziman dikim mixabin naxwazim wê li ber hevdû bikeve. Ger hişê min zêde dişe ser Kurdî êdî ez peywendî ji bîr dikim ji ber wê yekê ez pir naxwînim tenê gotara wat xwînim. Lê hûn dikarin baş bixwînin qet nebe Twitterê de bixwînin ser Facebookê bixwînin ji xwe niha gelek gotar çêbûne. Belê gotar gelekin yani problem tune. Niha pirseke dî jî bikim dibe ku piçikî dirê jî bê. Kerem ki. Em dikarin pirtûkal hemî derî bi dest bixin. Lê zarok dikarin çawa bi dest bixin kîjan weşanxane hene. Ji bo zaroka em dikarin çi bikin yani çawa bistînin, çawa bikirin. Ev çîrokin em bêjin tiştê sereke çi ne? Rastî ev jî muhîm e yani ji bo me Kurdan ji ber ku yani pêşe rojê de em eger ku em bixwazin yani zimanê me jiyana xwe berdewam bike Kurdî jiyana xwe berdewam bike dibe ev ziman yani zimanê zarokên me bibe. Yani ev gelek muhîm e. Îja ji bo vî yanê îro em çi bikin ya herî li ber çav weşanxaneya bi navê Morî Zarok taybetî ji bo zarokan xebatan dikin pirtûkan çap dikin. Ev jî li Amedê ji xwe Morî Zarok di pêşangehan fuaran de jî carna dîsan têmê ji vir em dikarin yekser ji vir ji bo zarokan pirtûkan peyda bikin. Lê dervey vanan weşanxaneyê me din jî kêm be jî çend pirtûk bin jî ji bo zarokan pirtûk çap kirine hê jî çap dikin. Taybet van salên dawî di weşanxaneya Nûbiharê de ji bo zarokan hin setên hatine wergerandin bo ji zimanên wek ya Almanî ev 6 pirtûk henin Dilşad bi navê Dilşab û Dilşad bû hatiye wergerandin û di dunyayê de ev seta bo zarokan gelekî navdar e di perwerdehiya zarokan de tê bikaranîn êdî ev jî bi Kurdî kurmancî li ber destin em bêjin wek set û hin lîstik herî dawî derketin wek bi navê bejanê falan derketin dîsan ez barim di pirtûkên yên aplikasyonan de jî kêm zêde pirtûkên zarokan hêdî hêdî tên zêde kirin ji bo zarokan jî bi vî hawî xebat henin yani ne ku tûnin lê helbet hêk kêmin ez barim kêmin lê belkî ev te behsa mesela dersen hilbijartî kirin ev jî xaleke muhîm e van du sê salên dawî Kurd bi rastî rojev kirine rojeva xwe mesela ev jî baş e yani em vê bêtir heger bikarbin van dersan di rojeva xwe de zêdetir dengê wan zêde bikin deng bide belkî di pêşerojê de ez barim hin tiştên xweş ji bo zarokan çi aliyên weşanxaneyî kovarî û wekî dinê jî hin xebatên din zêde çê bibin helbet ên dîsan hin di YouTubeê de falan ên çîrokan dixwînin hin tiştan amade dikin jî henin kêm zêde em dikarin serî li vanan jî bidin dîsan kanalên wek taybet Zarok TV jî heye ji xwe ev karekî di televizyonê de TV'ye de dîsan gelekî baş dike yani bi vî hawî kêm zêde li her derî perçeyek tiştek heye lê dibe ev tiştek biçekî mezin be yani hê mezintir bibe ev jî dîsan girêdayî civakê ye yani me ye ku em çi qas bikarbin Kurdî zarokên xwe yani bi Kurdî mezin kin fêr bikin û êdî nêzî perwerdehiyê bikin û mesela dersan Kurdî zêde zorê bidin û vê meselê biçekî daha di nav civakê de berbelav kin û bikin israra wê bidin çêkirin ez barim hê hin weşanxane hin dezgeh û hin tiştên din ji bo zarokan çê bibin û ev jî bike ku vê pirsgirêkê jî kêm zêde em ê dabigirin bikaribin jê re tiştekî çê bikin. Belê zor spas Kemalî Ava. Dixwazim çend tişta lê zêde bikim. Ji bo sereke em yê perwerde hene wek gotî set hene dikarin wa seta bisênin Morî Zarok bûyî ya li dibate
وەکتن پرانی نەها خۆلسەر چیرۆکە دەگرن ji ber ku herî zêde mirov çîroka hişyar dike û diyemîn ji bo mezinan em bêjin dengbêjiye çîrokan bi zaroka bidin xwendin ger hûn nikarîn bixwînin hûn bixwînin ger hûn jî nikarîbin hûn dikarin godar bikin niha êdî gelek kes van bi deng dikin û yê wê dikin jî zafin gelek kanal hene podcast hene hûn dikarin wa jî mêzînin ya podcasta Keskesor hebû Keskesor podcast hûn dikarin çîrokan û derbarê zarokan de hûn dikarin lê mêzînin û çîrokan ji bo zarokan jî ji bo mezinan jî ez bi xwe jî bi deng dikim an jî bi hevala didim bi deng kirin hûn dikarin wir jî mêzînin û kanaleke din jî hebû niha ez neşaşbim morî zarok jî niha ji bo zarokan ketiye weşanê de û tiştên zarokan çêdikê wê rojî mêzand û war zarok heye dibe ku we bihîst vê war zarok jî niha gelekî pêş ket û zaroka hînî tiştan dike pêlîstoka dike filan bêvan ew jî de heye û yek din jî hebû niha pelîstan û tiştekî wisa bû neşaşbim pelîstan TV Pelistok bu pelîstan tê bîra min dibe ku tiştekî wisa bû belê. dûr de zarok stranan dibêjin dîsa xwe hînî Kurdî dikin tiştê wisa dikin hûn dikarin wê jî mêzin ew xwe qenal jî ye qenala Kurda ye niha Başûrê Kurdistanê heye û di domê jî ev tên bîra min kesên bixwaze lê zêde dikare kerem bike em dikarin vê de mêzînin pirseke me va Kerem ke bila ya dawî jî hinekî ji bo wî tevê çi xas eleqê didin qenaleta YouTubeya pirtûk hezî çıkas alakadarî didin. Alakadar ne kême yani bi rastî ez kêfxweşim yani kêm zêde yani belkî li gor rewşê dema hin kes derve dinêrin belkî bi hezaran kes temaşe nake yani falan dibe belkî wisa kêm tê dîtin lê ji bo min ne wisa ye ji ber ku ez baş dibînim yani rewşa alaqeya ku bi kanala Pirtûk Hezê kanala min re dikin ne xirab e yani sed du sed heta sê sed pênc sed kesî carna vîdyoyên min tên temaşe kirin rastî ez kêfxweş dibim kêm zêde axir alaqeyek bi pirtûkan bi xwendinê re heye yani ev jî baş e yani heger em bikarbin hê berdewam bikin û hin tiştên nû biceribînin lê zêde bikin belkî em bikarbin vêya mezintir jî bikin yani ez hêvîdarim di pêşerojê da yani ji ber ku xebatên wisa sebrê dixwazin divê mirov bi sebir be tiştên nû çêbike tiştên nû li xwe jî yani bar bike ku bikaribe derdorê jî berfirehtir bike lê dîsan jî sed kesên ku du sed kesên ku baş alaqayê bi xwendinê pirtûkan re hebe ku min bişopîne ev jî besî min e ji bo min ev jî bi hezaran jî yani hêja ye yani nehewce yani bi hezaran île hem bê temaşekirin û falan û bêvan bibe yani sed kesên ku baş bişopînin em ji hev yani ez jî ji wan sûdê werbigirim ew jî alîkariya me bikin ez jî alîkariya wan bikim ez barim ji bo yani kanala Pirtûk Hezê ew ka xwe bi cîhaniye yani ev tişta ku dixwaze bike xwe bigîne derdorekî ev baş e yani ji ber wê kanala Pirtûk Hezê alaqayê ez yani baş dibînim û memnûnim bi rastî û spasiya xwe ji bo hemiyan jî dişînim ji bir de bi vî hawî yani kanala Pirtûk Hezê jî tu derve belkî tu lê binêrî tu çawa ew tikî kanalê çêtir e kesekî derve rastî kêfxweş bûm ji ber ku kêfxweşî vê ez derve bi rastî kêm dibînim gelek kes pirtûkan dixwînin lê belê yek û serê şîrovayan dikin pir hin dikin gava bila kesek nebêje bêdewletbûniyê filan bêvan gava ez lê tirka dimêzênim belkî bi sedan eva gotpêjin eleştirî nirxandin nava gevanê de dibêjim hene û vê li ser malpera çê dikin bîn kîtab tiştekî wisa malpera wa jî heye û dikarin tişta de jî binivîsin filan bêvan ev qet tiştên wa hene lê belê nav Kurdan de bêje pênc kes ya hene ya tune yek û li zaf baş
شوية يوتيوب ده باورم تتني و الكوتارا دجي چند كسنة جانا الواد ميزنم و في او اي دوی افزیده ببی دوی کو اره وک گل کسا گوتی کسک بالا خنا دیده ایدی گاوا اندونیسین کسک ناخوینه فلان بیوان اره او کماسی جهلی گر چقدر زور دایده و خلقی تماشا کر او کروی زیده تربی ویا از فکرم راست مروف دبي اصرار بك يعني اصرار تشتكي باشه بهم اصرار ده بك بیرام گاوا من اف قنالا اینستاگرام آوا کری وقت 300-400 کس بو her kesi digoya em fêm nakin çima tu bi Tirkî nanivîsî ez fêm nakim çima tu bi Tirkî nanivîsî ez ketime kirê wada min bi îngilîzî dinivîsan min bi almanî dinivîsan min bi 10 zimanan dinivîsan lêbelê min qet Tirkî nedikiribo digo ez fêm nakim digo ez ê çim gahî dixwira ya xêrî çiqas wisa dikirin yanî wa fêm dikir lê nizanî wî bersiv bidê gava bi Tirkî bersiv didin ez Kurdî bersiv didim ew Tirkî didin ez Kurdî bersiv didim niha ez gihama nêzîkê 4,000 kesan 4,000 kes hemî nizanin bi Kurdî lêbelê bi Kurdî dixwênin êdî dinya pêş ketiye dikarin rajê de copy paste bikin bavêjin bi zimanekî îngilîzî fêm bikin êdî ewna ne bihaneke gelekî mezin e êdî xwe ji wê dûr bikirin wên çiqasî bêjin jî ez bi Tirkî ew nakim ne ku godareke yek ser ya mirovekî vê ez wê Tirkî bêjim naxwe Tirkî parve nakim êdî divê ne ku ez bibînim ser ez werim ser dînê we divê hûn werin ser dînê xwe راست سيدي سيد وصاية û vê careke dê ji min daxwaz nekin mesela gelek caran li ser YouTubeê jî dibêjin çima wisa nake çima wisa nake min ceriban min bi Tirkî kir ev bi Tirkî gelî tê temaşe kirin û şîrove filan bi van jî tên dikirin lê gava ez Tirkî dikim jê nivîse tevan ez bi Kurdî dinivîsim de ku zanî bi mêzê jêrnivîsê de jî gelekî xort e naxwe ez piranî bi Kurdî dikim şo tenê ji bo يا باش dikim وروج ورا كردي جي خو ببينه يعني دبي ام يعني بل الدس بك ده دبيجن فيم لكن فلان بيفان يعني ام خو وسا اوكتكن يعني وام بشكل زوري بدون خو يرو ام سردمه كي وسا يعني كو بلا كس نبيجه يعني اف مساله جي هي يعني مثلا ايدي ما پروردن diye falan bevane tamam rast ama em de roj serdeme ki usadene edi em dikarin van priskirikan çareser bikin birya vakite got ya hişi çekiri mesela dijital edi bana nekin sedem xwara bes hewl bidin runun am bixwinin an xwa perwerde bikin mesele çareser dibe بله بله سخت باش نها هیچ چیکری بخوشی گاوات به کردی دیجت پرسه به کردی برسه دیتا beli او نابجه کردی نزانم دبیجت من چه پرسه برسه بدم گره یه نزانی بیز دکارم جواره بنویسم جی جی پی تی ده جی ولسر اوپرا جی هیچ شکریه و هر دوکا جی ساغلامن یا میکروسافت جی هیا اف هر جی به کردی برسه دن گرد کردی بنویسه و برسن olsa dedin ku Kurdiya jam baştır jî hin nekin avda cana xarabiye dertkeve te böyle Kurdika pir baş e ez dibêjim bila roviyek hebe bila mirovek hebe bila Tirkek hebe bila Kurdek hebe bila em bêjin bila saatek hebe ji min re bike çîrokek wisa çîrokekî çê dike ez bi xwe dikarim wê çîrokê çêkirim gelek cara ceriban yêjî min got gelo ez vê bidim denk kirin bi qasî li min xweş dihat min xwe dikarim wê bikin beli via wayî êdî em bêjin wextê me jî hat me dema te jî gelektir saet xweş baş ji bo min gelekî baş bes kêfxweş bûm demek dirêj bû xwe em me digot em tiştekî çê bikin axir îro çê bû spasiya tê jî dikim ji bo vê civînê ji bo vê weşanê mala te ava tas xweş ez jî gelekî kêfxweş bûm ji bo tevlî me bûyî û te fikr û ramanê xwe ayîn bi deng kirin mala te ava wînê xêr û xweşî de ger tiştekî bêjî kerem ke
نا سپاسیت و سپاسی همی اولین میوانین که هاتن دکم هیویدارم بو وان مکاری بو یعنی پرسن وانم ببرسوینن yani mevsa ew kir ku me neş bira yani ne hewce belki persaj person me hemî ew ki wan dersivandin ve jî ji şuna bikarbin şwara bi rahetî kurtikan peyda bikin bixwînin an jî dest pê bikin êdî dibe bi vî hawî zor spas. Spas xweş bimîne xêr û xweşî de ez ê vê ser YouTube'ê jî par bikim gerezkarî bim hûn dikarin paşê dubare lê temaşe bikin û çavkanî filan bêvan yê ku me gotî behsê kirî ez ê wan nivîsim jî. Tamam. Olur Xatirê bê te. ser Şem. dem baş.